Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin. Va roja jî dem radîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan hebû yekî li vê dê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bê projeyê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Wekû hîn zanin ku her du heftiya carekê mamostayê zor berêz mamosta Mala Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê mêvanê me ye. Bi wekî ku em babetekî giftûgo bikin ku ew babete yê girêdayî bîtin bi rojê ve. Bo pitir xizmetkirina hewe jî ev rû ke em me babetek amade kiriye ku ew jî mafê mûçexorî, mafê kirêkariyan bijîn, mafê wî kesî yê karekê diketin. Îslamê çawa behsê wî kesî kiriye? Ew ê karekê diket ku çi li dîma rojê yan li dîma heftiyê yan li dîma heyvê pêdivî beramberekî bît ku ew beramberen vê gavê nav me lê na pare, mûçe û heta dîmayê. Îslamê çawa behsê wî kesî kiriye, çi bû bête kirin? Çawa qedrê wî bête girtin? Erê ew bête şikandin yan direw digel bêne kirin? Yan jî bête xapandin bi hindek gotgotka ve? Heger wî layenî ew soze bi cih neyna. Îslamê çi tawan yan çi guneh roja qiyametê dê bo wî hazir ketin û çi mukaf'e jî daye wî kesî ew kesê ser vî tiştî tehemulê biket yan jî ewê ku dibînît xelet e û wê xeletiyê rast vediket yan hewl det bo rast vekirinê. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va ev rûke dê digel mamostayê zor berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara hewe hebîtin dê hête gengeşekirin gel mamostayî. Mamosta dest pê kir tu gele bi xêr hatî. Ser sera ser çava evro bû êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta wekî me amaje pê kirî bît evro ke civakê me zorbey mûçexor e. Lewma me nav li babetê xwe dane mafê mûçexorî. Mafê mûçexorî çi ye di civakên îslamî de yan jî bêjîn îslamê çawa behsê wî kesî kiriye Ew ê ku karekê dike çi li dîmaa rojê yan li dîmaa heftiyê yan li dîmaa heyvê, pêdivî bi tiştekî bît ku bêjnê mûçe, bêjnê pare beramber. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eger em berîka biçîne di mewzûê de berê xwe bideyne îslametiyê çend qîmet û biha îdaye şûlî û karî û amelî. Vî wextî em dibînîn ke îslametî ke mînhac ke qanûn ke destûr çend alem î han day ke dinyayê ava ket, wetenî ava ket, erdî ava ket, kar biket, amel biket, şûl biket. Xwedê Teala zor ayetê di Quranê behsê amelê salihî kirî, Innellezîne amenû ve amîlussalihat. Amelê salih ne bes ew îbadat in, ew şeaîrê dînî ne wê te ku însan teban bî nişbetî nivêjê û şibet rojiyê û şibet zekatê kede. Amelê salih her însanek di warê ew mecalê amelê xwe de dişêt ev însanê henê wî karî, wî amelî bikete amelê salih. Eve hakim e, eve muwazzef e, eve amil e, eve yanî zîraî ye, eve sînaî ye, eve her însanekî henî wextê îtqaneka dirist karê xwe de diket û wextê xiyanetê neket û wextê wî karî ciwan yanî bi serûber diket, ew kar teban dê bûbîte îbadet û dê bûbîte taet. Her wekî Pêxemberî teban sûret pitir nêzîkî me kirî wextê dîtî ew digel hindek hevalê dixwe sehabiyê twî carekê derdikevin berê xwe detê mirovek ê erdî vedikorît û ê erdî dikêrît. Berê xwe detê gelekî pê î westiyayî xwe hidayî kede. Hindeka gotî heke vî mirovî wisa xwe westandiba bi taetî ve û îbadetî ve bo wî baş bî. Îne Pêxemberî tesîl yanî qaîdek tesîl kir îslametiyê de. Ku dêke bihat bê divê erdê dikolît û û wisa şûr diket û û wisa xwe hidet û û wisa westê tev însanê he, da xwe efîf ket, da ew însan diziyê neket, da ew însan xastinê neket, da ev însanê he mihtacî kesê nebît, ew het her tevrekê wî ew li vî erdî der her her wekî di wî du rekaet sunet kirîn. Yanî tevrê wî di kulane erdî yanî yucahîdû fî sebîlillah. Eke hat bî dayî babê di xwe xudan ket bi vî tevrî bi vê kulanê, Ve huve fî sebîlillah. Eke hat bît eyalê xwe, teb'an Xudan ket pariyekê nanî bo peyda ke bi vî karî, bi vî emelî, fehuve fî sebîlîllah. Ew taban rêka Xwedê Teala. Fe em dê berê xwe deynê heta enbiyayê Xwedê Teala çi pêxemberê Xwedê Teala firê kirî îlla karekî kirî. Wextê behsê Nûhê diket ke ewil resûl wasne'il fulke bi'eyunina. Taban nîşada sinaet çêkirina meselen gemiyê ya sefînê nîşada û bi miqabil taban wê kesba destê dixwe taban ew pariyê xwe peyda diket û liqma xwe dixwet. Eger em berê xwe bideyne Mûsa aleyhîsselam wextê çoy wextê kiça Şuaybî got Ya ebetî istecirhu inne xeyre men istecertel qewiyyul emîn. Evî teb'an bike şivanê me û bila şivaneta me bike tev însanê ye. Mirovekê emîn e û mirovekê yanî qewî ye heta dîmayekê. Eger em berê xwe bideyne Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê hatî Teban bibî şivan bo ehlê Mekkeyê miqabil çend pareka. Çimkî însanê daî ew ê dawê diket bo rêka Xwedê Teala heta ew însanê he çavê xwe neqet'e ketil ew tiştê lepê alemê de dawayî bi rê ve neçît. Lazim hemî ewamilê îzzetê dev vî însanî peyda bin ew însanê tema'î li dev bît ew însanê berê wî li malê alemê bît ew însanê yanî dilê wî biçîte tiştê xelkî ew neşê dawê biket û ew neşê teban karê xwe ew ket. Meyteyn sê dest îslametkê de dest yanî mirov î dabeş dikirîn î dikirîne sê beş. Destek ew e ji wan destê wekû îslametê gelek pîroz diket û gelek qedrî lê digirît û gelek yanî qîmetê didetê. Ew deste yê kar diket, yê şûl diket, yê emel diket, yê wekû peq dikevnê bi netîcê şûlî de. Ew dest îslametkê de dibêjî tukerrem ew dest tête teban Tekrîm kirin, tête pîroz kirin, tête maçî kirin ew dest. Da destekê dî heyt îslametkê de kar niye, emel niye, şûl niye. Netîcê wê siyaseta şaş ya dîn ewa wekû desthelat, hukam, berpirs teban peyrew dikin wî wextî alemek, xelkek dimînî teban bêkar û bêşûl û bêemel dêşt ew destê dimînî te betal û dimînî te bêşûl. Ew destê he lazim sulte, desthelat, karî bo ve bînî te ve. Çinkî hingî ke bîtalete û bêşûliyet bêşt el bîtaletu tuqessîl qelb. Bêşûrî û bêkarî nav komelgehî wextê derkeft tawanbarê ewil jî taban desthelat e wî wextî ew ew bêşûlî betalet tuqessîl qelb dê qelbî req ket. Dilî req Wextê e dilî dê req ket wextê dil req bî xudanê wî dilî dê bîte munafiq. Xudanê wê dilî dê bîte dizîker, Xudanê wî dilî dê bîte casûs, Xudanê wî dilî dê bîte xaîn, Xudanê wî dilî dê bîte durî, Xudanê wî dilî dê bîte însanekê ceban, Xudanê wî dilî dê bîte mirovek yanî înbitah û serzikî dê çî. Kê welê kir heta welê bêt ev însanê ye? Qesawet yanî kê ev dile wisa xirab kir û wêran kir û xirab kir, bêjît bîtaletê, bêşûliyê, bêkariyê, bêemeliyê Û ke sebeb? Sebeb ew e însanê wek ku xwe dibînît şivanê vî miletî û rêberê vî miletî û teban çav lêkerê ew ku dibên raîyê vî miletê ye. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam ser vê meselê carekî mirovek dît î tête mizgeftê ne wextê nivêjê ye û gelekî eciz e, gelekî damayî ye, gelekî mehmûm e. Pêxemberî sual kir got te xêr e tu tê mizgeftê ne wextê nivêje tê vêre çi? Got wellahî deyn teban ê keftîne ser min û ez nizanim dê çi kem û min çi rê nînin û teban neşem eyalê xwe xudan kem û Pêxemberî uzir bo vedîte be li wê qehrê yanî ew qehre ew girtî gotê tu yê heqî bes were bi te bêjim gotê gotê te çi heye mala xwe gotê wele tiştekê besît min ê hey şibet şemilkekî yan tiştekê gotê here wele çûyîna gotê kî bît min kirît havê te mezad elenî. Yekê gotê bûm derhemekê, yekê gotê bi du derhema, muhîm heta sê çar derhemeke çû firot. Îna gotê here bo min bivrekê bîne, bivrekîne û dastkek pêxemberî bi dastê xwe dastê xwe ê xistê bi îtîbar reîs dewle ye, mesûl e, mukellef e, şûlî bû bîn te, yanî nabêt min şûle pê nîye. Îna dastik jî ê xiste bivrê gotê here 15 rojê dijî neye mizgeftê ez te nebînim. Here karekê bike, şûlekê bike, emelekê bike, teb'en umûrê xwe ya ku dibêjin bi rê ve bibe û pariyekê nanî bo eyalê xwe bîne. Çû 15 roja nehat. Piştî 15 roja hat gotê ya Resûlullah, supasiya wî kir gotê hudûdê 15 derhemê zîvê bi dest bikefte çû min dar înan û min firotin û keda vê gavê halê min gelekî xweş bî û heta dîmayî kêm. Ew destê bêşûl, yê bêkar, yê bêemel, Lazim desthilat, lazim hukimran, lazim raî, lazim reîs dewle, lazim ew ê hukmî diket bo karî vebînît. Eke bo karî nevebînît, bo wan mirovê bê betal û bêşûl, Eve taban dê bine dehaya, dê bine yanî dê bine qurbanî, qurbaniyê çiyê? Wê siyaseta xelet ewa wekû desthilat taban peyrew diket. Fe em dê berê xwe deynê destekê dijî meyheyn bêjnê el-yedu sariqa. Eve me du gotin, êkî ji wan desteke taban te'mel tuqebbel we tukafe ew yek destekê dî bêkar e, lazim dewlet şûlî bo ber bînte be, destekê dî sariq e. Deste, taban ê keftiye giyanê alemê û xwîna alemê firt ket û ev însanê heyî xirabiya diket kebe. Bêjin ew dest lazim bihête birîn, ew dest lazim bihête lêvekirin, ew dest û xwedanê wî destê lazim bihêne xayîbkirin nav vî mujtemeyî teban nebin. Te li ber vê çendê tebîî hingîke emel e, hingîke kar e, hingîke şûl e, ev e yanî pêwîst e bihête wicûdê û furasul emel yanî înana karî, Yanî delîva karî wekî êk bo vî xelkî teban bihête rixisandin û bihête peydakirin ne mana wezîfe an kar an bazirganî an tîcaret an keda ya fîewî bît. Bes filan fîey an filan hîzbê an mueyîdêt filan kesî an piştevanêt filan kesî Teînat bi wî hey, tîcaret bi wî hey, bazirganiyê şê bike, şûl bi wî hey, emel bi wî hey, her tiştekê bike. Hingîke wezîfe ye, hingîke emel e, hingîke kar e, bêjne, bêjnê mîn emwalî dewletil amme. Çawa teban malê dewletê yê am tu diparêzî û dê edaletê tê de key, wezîfê dewletê jî û peydakirina delîva şûlî jî bo xelkî, Eynî wê lazim tu bû hemiya wekî êk ema tu taban hindek mirova taban bideyê û hindeka bîr key eşîretekê tu bideyê eşîrekê tu bîr key an hîzbekê tu bideyê hîzbekê tu bîr key an layenekê an gundekê an îcaxekê an qebîlekê bêjne vê xiyanetul eman e. Gel ku însanî ev xiyanete kir wî wextî bo miletî heye wî wextî biryara xwe bidet Û teb'en nesîhetê teqdîm ken bi wî yê hukmî lê diket, bê ştê tu yariya bi agirî dikey, bes e, eke dê agir ber bîte te, yanî heta dî mayî. Zor can e. Mamosta, Îslamê gelek bi ronî behsê hindê kiriye ku heger kesek diziyê biket, dê wî înin dê destê î birin û heta dî mayê. Dê kî wel wî ket? Sulta û desthilat dê wel wî ket. Bes, heger ew ê sultê de ew bûn yan sulta ew bû, diziyê biket, malê xelkî bibet, xelkî rezîl ket, jiyanê lê qut ket. Kî dê bêjî te vî dê destê te birin yan dê kî ra wî birin? Dest nîne dê bêjî te desthilata hemiyayê we kirî. Dê destê hizar mirova birî, dê destê sed mirova birî yan dê çi li wa key? Eger em berê xwe bideyne nîzama Îslamê, taban di vê qîsseta henê de ku zor nusûsî tên derbarê vê çendê ke mujteme bêjît bîtalet û bêkarî û bêşûlî û nedana mûçe û xwarina mûçe û talankirina malê alemê û ferhitkirina yanî desthilatê bo ew tiştê taban bila pêwîn bêjît bîtalet, bîtalet bêşûlî û bêkarî û bêmeaşî bêkede. Bêjît Îza irtehalet il-bitaletu qalet lehu r-rezîletu xuznî me'ek. Bîtalê û bêşûliyê û bêkariyê û bêmûçeyê û bêpareyê û berîxarîbîniyê bêjîtin gel ku bar kir, rezîle, pîsatî, xirabî, kêmasî, merad, hemû tiştek dê bêjite wê betaliyê min jî digel xwe bibe. Çimkî erdê tu lê heyî ew erd menaxê min e. Erdê tu bîtalet û bê şûlî, bê karî, bê meaşî, bê keda tu heye. Şûlê min jî li wê rê heye. Şûlê min jî li wê rê. Kul tiştê navewî rezîle, serşûrî, xirabî, dizî, me berê nike got, xiyanet, casûsiyet, munafiqî, yanî xwe firotin, heta dîmayekê. Ya bîtalet û xuznî, rezîlet bêjte bîtalê, xuznî yanî îza irtehelt, Min gel xwe rake çunkî erdê tûlê ke bîtalet wêrê merte'ur redaîle hemû tiştê xirab taban dê li wêrê kom bê. Qîsatê li ser vê Umerê kurê Xetabî ke qaîdê misilman e ke îslametî peyrew dikir eger em berê xwe deynê îslama muteherrik ewa wek ku bi rê ve diçû. Çunkî îslama nezerî heke em bo xelkî bibêjin îhtîmal e hin neçîte yanî hin fehm nekin. Berê Îslamê wextê tu tecsîd key ku bi rê ve diçît, wî wextî dê zanî Îslam bedî çende azîm e. Bêjît mirovek teîn kir waliyek û çû rexê bajêrî tewdîawî kir. Xatirxwastin lê teb'an kir. Belê berî xatirxwastinê lê biket, zanî hukm emanetekê mezin e, mewqi'ek mes'ûliyeteke mezin e, barekê giran e. Ber hindê wextê wan hukm wergirt mes'ûliyet bi xwedkiregirî, bi xwedkiregirî neqle dijî me sehbet kir wextê êkiş xulefayêt raşidêt mimbarekêt fehm diket dînî û mes'ûliyetê kiregirî caba alimekê firê kir gotê were were ku tu dibêjî ez dê şêm derbas bim dê şêm vê mes'ûliyetê rakem dê şêm yanî evî emanetê gehîn me gehîn me bine cihî îne wî alimî sual wî xelîfe û wî reîs dewle kir gotê keyfe hubbuke lid-dînarî wed-dirhem gotê çawa tu hej dînar û derhema dikey ka bo min vê bêje eşqa te ke reîs ke sulte ke hakim ke desthilat eşqa te û viyana te û hubba te û ewa te gel dînar û derhema heye an ne îne gotê la uhibbuhuma gotê ez hej dînar û derhema nekem ez zelamê mebadia me ez hej eqîdê dikem hej edlê dikem hej rehmê dikem hej avahiyê dikem hej îhsanê dikem û ehsînû innallahe yuhibbul muhsinîn ez hej dînar û derhema nakem îne gotê madim te tu hej dînar û derhemî nake fesîr innallahe yuînuk here here neke girî vî barî rake dê vî barî vî emanetê gehîn yedî mayê bes eke tu aşiqê dînar û derhema bay malê miletê hemî te talan kiriba gumrik hemî te talan kiriba nift hemî te talan kiriba pare hemî te talan kiriba û tu têr nedibûy tu têr nedibû herkî pêxember hemî dikir bijît benî ademê vî şikliyeke ne hemî ne ne hey însan qenaetî hey tebîî tiştekê besît ev însane dê mirtah bît nefseka yanî mutmeîn dê dev peyda bît û dê têr nivît dê têr nivît ev temaiye ew e riyê di vê alemê reş kirîn desthilat û xeyrî desthilata ew e lal kirîn neşên bax bin ew e neşê xwe nîşa alemê bidin ew e fesahet û belaxet niye ew e neşên usbuiyen teb'an bernamê xwe nîşa alemê bidin neşên أطعت مطامعي فاستعبدتني ولو أني قنعت لعشت حرا. بيش من گوه خدا طمعية طمعية اس كرم عبد اس رزيل كرم اس هفسار كرم اس اخستم اس بي قيمت كرم دف ملتي دف خلقي دف شعبي دف خودي دف هميا. اگر اس انسانك بام خدا نه مبادئ بام خدا نه ویانا وطنی بام خدا نه ویانا شعبه بام خدا نه ویانا عدالت و باشه بام. وی وقتی لعشت حرة دا جیم سر من بلند مشرم للملت خود کرد نل ایکیت کرد نل ویهت کرد. دا جیم جینک تازه. بله طمعیه طبعا اسراکشم اسکر عبد شهواتا فبيجا حتى فصاحت منية بلاغت منية اسنشم میشه يعني عالم طبعا بدن. بجل بعد چیزم تمام نکیه تمام کم. دو تلفن تا این دو ورگین سیده این پاشیده تمام کن. کاک عبدالله ایوار باش. الو. ایوار باش کاک عبدالله. شلوني باش. سرچاوت من فرمو. بله خدمتنا عموما تنزل زور زور سپاس. بله من زور بسيرك بها. بله کرم که. بله زبالت موچا موچا خود بود اسلام دا. اگر فرمان برک ارکی خود رسته جبه جنک اکون و منور گتنا برسیلا. بله. علیزه بس زایوی چه اسلام دا. بله زور زور سپاس. ممنونی دمه کاک محمد ایوار باش. کاک محمد. کاک محمد فرمو. باشی بەڕێزم. سەرچاوت من فرمو. وەڵا بەخێرهاتی مامۆستا دەکەم. زۆر زۆر سوپاس. هەردوو دەستی ماز دەکەم هەردوو دەستی مامۆستا ماز دەکەم. زۆر زۆر. خۆزگا هەموو مامۆستایەکانی کوردستان وەچ مامۆستا ڕەشید بووایە ئێمە وەزعمان زۆر باش دەبوو. بەلێ. تا پرسیارێک هەیە کاک محەممەد؟ کاکە ئێستا من ئەگەر بۆ خۆم جزە بم کوڕەکەم جزابێ ئەگەر بۆ خۆم شوولی خراپ نەکەم کوڕێ من شوولی خراپ ناکەم. هەموو پەیوەندە بە ڕاعی. ڕاعی ئەگەر شوان خراپ بی هەموو ئەوەکە خراپ. سەرۆک ئەگەر سەرۆک باش بی میلەت باش دەبی. ئەگەر سەرۆک جز بی میلەت بە کەیفی خۆ جز دەکەم. ئێستا بزانە لە کوردستان هەیە قەسر و قسوور و وەچی فیرعەونەکان لەسەر گرد و لەسەر جێی بڵند وەچی فیرعەونەکان قەسر و قسوور دەکەن. فەقیریش هەیە وا لە برسا دەمرێ ڕۆژە عەمەلەکی دەست ناکەوێ بە 10,000 دەچێ بە 15,000 دەچی کەس نایباتە ئیش. ئەوە کەنجێ یەکسانیە کەنجێ ئیسلامیە. ئەو مەسولە گەورانەی ئێمە هەر ناچنە حەجیش. بۆ حەج ناچن دەزانن پارەکەیان حەرامە پارەیان حەرامە ئەوەیە حەجیان قبوڵ نیە بۆ حەجیش ناچن ئەوە عومریان بۆتە 70 ساڵ ناچنە حەج. زۆر زۆر چونکە سوپاس. ئەزانن پارەکەیان حەرامە. بەخێرهاتی مامۆستا دەکەم هەردوو دەستی باش دەکەم. زۆر زۆر سوپاس بۆ تە کاک محمد. بەلێ مامۆستا جەنابێ تە ڤیا تەمام کە. بجار ئەو وەختێ تەعین کی چو ڕەخی باژێری تەبیعی خاترا خو لێ خواست. بەلێ. وەختێ خاترا خو لێ خواستی گوتی دەی چی تو ڤی ئەمانەتی ڕاکەی. ئەڤ ئەمانەتە کە حوکم کە سوڵتە چونکی تەقدیما خدمەیە سوڵتە یانی خولامینا عالەمێیە و ئەک دبێژن خزمەتە بۆ عالەمێ. سوڵتە خزمەتە بۆ عالەمێ تەسەڵوت تەسەڵوت ئیذلالا عالەمێیە کو عالەمێ دکەیە خولام و یانی وان تەسخیر دکە کو خزمەتە ئی بکەت. ئیسلامە دکێ ئیعترافی ب سوڵتێ کری چیە؟ حاکم ئیسلامە دکێ دا خادمە عاملە کەدا حەتا دیمایکێ یانی گوتێ دێ چی ڤی کاری دێ تە ڤی کاری ڕابی تو ناچی خو بادەی تو ناچی تەبعەن عالەمێ لخۆ کوم کەی و بڤێ کورسیکێ تەبعەن دفنا خو لە عالەمێ بڵند کەی و تەبعەن ئیعتراف ب کەسێ نەکەی خو مەزن کەی نە ئەڤە من تو فرەی کری کەدا بەس دێ سوئالەکێ تەکەم گوتێ بەلێ یا ئەمیر المومنین. گوتیا کە خەلکی مروڤەک ئینا دەفتە گرت گوتە تە ئەڤی دزیی کری و ئەڤی تاڵانی کری دێ چ لێ کەی گورەی ئیسلامێ گوتێ دێ دەستێ وی بڕم چونکە ئەڤ ئینسان ئینسانێ یعنی دزیێ دکەت دێ دەستێ وی حوکمێ ئیسلامێ. بەلێ دێگە بێژی بۆ عالەمێ هەمیا تەبعەن ڕوون بی و ئەشکەرا بی ئەو عقوباتێت ئیسلامەتیێ داناینە بەرامبەری ڤان جینایەت و ڤان گونوه و ڤان حدودێ تەنێ ئەو تنێ عالەمێ ئیسلاح کەن. دێگەێ خەلکی گووری قەوانینێت وەضعی تەبعەن دەست برین نەمایە دکەنە سجنێ ڤە بەس وەختێ دکەنە سجنێ ڤە مەسەلەن 20 ساڵە 10 ساڵە ئەو ژی تەدمیر دێبی عەیالێ وی ژی تەدمیر دێبی کوڕێ وی ژی تەدمیر دێبیت خێزانا وی ژی تەدمیر دێبی ئینسانەکێ وەختێ کەفتە سجنێ ڤە مدەێ 20 ساڵە ئەڤە هەمی گەل خو تەدمیر کرن بەس ئەگە ئەو عقوبە ئیسلامەتکێ دای و تەبعەن پاشڤە ناچیت ژی بەس ئەگە دەستێوی بڕیبا پشت دەستێوی چێ بیتەوە دەبیتە معوق معاشیش دا بۆ گرێدە پشتێنگە عایلەوی ژی دا ژیت ژیرەکە تازە و حەتە دیمایکێ گوتێ دە دەستێوی بریا کە یەکینا گوتێ بەلێ گوتێ پشتی دەست برینێ ئەژێ ڕەسەن دێ لژناخو فرەیکەم تەبعەن وەختێ تو دەست بری خەبەر دێ بوو مهێت بەلێ. ئەژی دێ لژناخویە خاس فرەیکەمە وی ئقلیمێ وەکو تو حوکمی لێ دکەی دێ بەلێ خو دەمێ ئەگەر بیتاڵەت و بێ شولی بێ کاری بێ عەمەلی بێ موچەیی بێ پارەیی بەریکا عالەمێ یا خالی بیت و خەلکی برسی بیت تە حوکم و ڕیاسەت ئەو دەستهەڵات تە وسە بکار نەینا بیت ئەو عالەم هەمی تە تێر نەکرد بیت تە شول بوو نەیتە وجودێ تە ئەو عالەم هەمی بێ منەت نەکرد بیت تە ئەو عالەم کەدە وی وەختی بزانێ دێ تینم ئەژی عومەر بن خەتاب یەقتەع یەدەک دێ ئەژی دەستێ تە بڕم بۆ بۆچی دەستە بڕی چونکی تو مەسئولی توی چوی حاکمی لوێرێ لازم تو کەسێ بەتاڵ نەهێلی کەسێ بێشول نەهێلی کەسێ برسی نەهێلی کەسێ بێ موچە نەهێلی کەسێ بێ ڕاتب نەهێلی حەتە ئیسلامت کێدا ژی طبعا بێژیتن ئەگەر هاتوو ئێکش ئەفرادێت ئومەتێ یان گەڵەکە مام بێکار و بێشول و بێ معاش و بێ بێژیت بووی هەیە بچیت عەیالێ خو بدانیتە بەر دەرێ ئەمیری ئەمیری و بێژتێ ئەز ڤێرە ناچم وی تاعەتە ژی ناکەم حەتتا تۆ طبعا سەحبەتە من چارەسەر کەی و حەتتا دیمایکێ بێژە چ گوتێ ئیمام عومەر گوتێ یا فلان کەس هنگی کە دەستن خودێ تەعالای داین دا شول کەم تاعەتێ خودێ بەس وەختێ کار و شول دەست نەکەف تاعەتێ خودێ تعمل فی معصیة الله دێت مەعسیەتا خودێ دا شول کەن بجا تو وەختێ مەسئول و بەرپرس بلا خەمماتە بیت و هەمماتە بیت و خەونێتە بیت و فکراتە بیت و سەرزراتە بیت ئەو ملەت ئەو عالەم دەستێوان دەشولی تاعەتی بەری ئەو بەر دەستێتە دەربکەڤن دەستێ خود خرابیێتە تەبعەن دەلە شولی فلێرە ئیسلامەت کی ها وسا بەرێ خوی دایە شولی وی بەرێ خو دایە تەبعەن سوڵتە و دەسەڵات کە چاوە مەسئول و بەرپرسە. Ku kesek, alemek, xelkek nemînît bêkar, nemînît bêşûl, nemînît bîtalet, teb'an nebît. Eve îslametiyê wisa teb'an bo me î ron kirî û wisa î beyan kirî. Zor can. Bîtin gelek cara mamosta xelk dibîştin îslamê gotî dê destê xelkî birim heker dizî kir lê heta wê bi tinê xelk çîtin. Eva vê gavê cenabê te gotî nayîn hizra xwe ka filan kesî dizî ber çi kiriye heta destê wî bête birîn belku destê wî dihête birîn Yê we kirî ku ew biçîtin destê xwe dirêj kete diziyê. Tenê min vî ez vê rûnkirinê bidem. Mamosta, kengî dê ew fermanbere welê hêt destê xwe dirêj kete diziyê? Yanî ev e êk ji kak pisyarên kak Ebdullah bîştin heker destê xwe dirêj kire bertîlî. Ez çûm min reşweyek daye heta bo min karekî bi rêve betin, heta miamela min bi rêve betin û heta dîmayê. Dê wî wextî welê hêt wextê birsî bû? Yan jî nerîteke hekeret nav miletî de bî wekî ku kak Mihemedî gotî, Heker yê ji xireka mezintir bûne diz, midîrê min bû diz, berpirsê beşê min bû diz, yê ji xirek mezintir bû diz û heta dîmayê welatî bi rêve betin û yê dîv de û muhîm hemî bûne diz. Teb'en wê gavê ez jî dê bime diz. Ma ez jî her êkim ji wan a teb'en. Guneha wê gavê çi ye? Yan jî dirist e bibîte diz yan ne? Hiqûq, hiqûqê yanî ev uqûbatê îslamî evê wekû dan nayîn bo destê evê destê wî dibirît û evê meselen hû diket û hû diket ev uqûbatê tenê îslametiyê danayî kengî piştî îslametî û edaleta wê tetbîq bît. Wextê edaleta îslamê tetbîq nebît, wextê teb'an mînhacê îslamê tetbîq nebît, çikî mînhacê îslamê wextê tetbîq bû. Mînhacê îslamê wextê tetbîq bû kes namînît zawiyeka erdî de jî birsî yan yê teb'an çi dest Ma wextê hebî dê bû dizî. De fe însan wextê mînhacê îslamê yanî edaleta îslamê, hukmê îslamê ewa wekû teb'an kefîle tewfîr ket. Luqmê yanî xwarinê, mesrefî, warîdatê bo kullî takekê ser rûyê erdî. Piştî îslametî evê peyrew diket, vê edaletê peyrew diket, kesê birsî namînit, kesê desteng nabînit, kesê deynda namînit, kesê ew nabînit. Piştî hingî ew çi diziyê diket an bertîlê dixwit, wî wextî ew uqûbe dê li wî însanî girît. Eger hat û çû mujtema, welê hat bî mujtemaek, tebîî mujtemaekê birsî. Te dît nav vî mujtema'ê henê du beşêt beşerî çêbîn du. Beşerek îtket î nalît uf daîmen îtket uf bo çinkî dinyayê lê teng bî. Ev însanî hey bi xwe ve mehtil bî nizanî tê çawa umûrê xwe bi rê ve bed. Însanekê dî îtket uf hingî zikê wî werimtî yanî tuxmey bû çêbîngiyê qelew bî. Şibetî van kêt kêt xurasanî lê tadîne vê ser şari'a niye evêt wekû kelexa dixwin. Du însanên her duyî diken uf. Ev însanê hey diket uf birsa da. Evê hey diket uf tuxmey bû çê bi zikey wî ha peqî ket ev wî. Bêj tu wî wextî hudûdêt îslamê, uqûbatêt îslamê ew teb'en uqûba îslamê day dihête rastandin, nahête tenfîzkirin. Aha vê gelê hey biçî diziyê diket ez destê wî nabirim, destê wî nabirim bo çimkî edaleta îslamê yanî yanî dibêjin Yanî yeksaniya îslamê mewcûd nîye. Dê em bînî gelek cama sohbetî ser kirî bê gavê çend miroveke meselen dê bînî Duhokê, Erbîlê wisa, Suleymaniyê wisa gelek erdî dî. Dê gavê li Duhokê dê bînî 200 mirova bila 300 bin. 300 mirova zêdetir nîye vê gavê tuxmey bû çêbûy. Zikê wan tabanî kevtike ber, dibîne şibetî kes zanî çi lê tatîn. Hemî bi malê suht, hemî bi malê heram, hemî bi malê diziyê, hemî bi malê teb'an yê gendeliyê, hemî keda îlâ axirî. 300 mirov niho teb'an minet kesê niye û umûrê xwe bi rê ve birî bi malê heram û malê keda. Beqiyetun nas vê gavê dê bi çêbî 300 400ekê dijî tacir teb'an ew jî digel wan teşkîl kiribît. Yanî digel wan teşkîl ew jî îhtîmal e bijîn. Yanî heta dîma yekê xelkekê dî niho îtnalît, alemî dikete hewar. Vê gavê ha vê gavê yekê bertîlê xwe teban tawan e bes ev tawan e ev gunhe kî tehemilê diket? Ew ê weko reqem êk û reqem du ew ê weko sulta lepa ew ê weko hukum lepa ew ê weko serperiştiya alemê diket ew ê weko ev emaneta stayê wî de welê kir heta ev însane meselen bertîlê xwe eve dê çî diziyê ket ew dizî he destê wî nahête birîn destê wî bo çî nahête birîn? Çimkî edaleta îslamê niye, çimkî edalet peyrew nake. Berinde jî Îmam Umer razî bîne Xwedê ser, got carekê hindek mirov înane dev gotê çiye gotê dizî kirî. Biryar da gotê destê wan bibirin. Çend mirovek bîn. Eb bîn. Îna wî piştî hingî tehqîq kir, gotê hîn ebdê kê ne, hîn dev kê ne, kê seyîdê we? Gotê filan kes in, gotê ka caba wî firê kir. Wextê caba wî firê kirî tehqîq gel seyîdî kirî, ev ê wekû teban serperiştiya wan ket, mesûl e ji wan, temaşe kirê evan însanê tenê birsî diket, têrê nade tê, yanî nanê wan nade tê, sexbê nake temam. Îne got ez rast, me rast e rast ye, gotê ew dest birîn min rast in, destê ve nabirim. Hêştirek dizî bûye mirovekî taban xar bî vekuş bî, gotê hêştira te bi çendê tîne, gotê 400 derhema, îna wî 800 derhem taban kire xerame, kire ser patka wî seyîdî, seyîdê wan ebda û destê wî nebirîbû. Çimkî sebebê tecwî û birisîkirina wan kî bû? Ew bûn, yanî seyîdê wî bî. Te li ber vê çendê edaleta Îslamê, hukmê Îslamê eger nehête peyrewkirin, hudûdê di Xwedê Teala dihêne rastandin, vê gavê çenabê êk destê yekê birît û destê wî nahête birîn jî bû, çimkî ev însanî he binê guhî ye, gelek car însan wextê mecbûr goştê berazî di xwe dirust e, goştê meytî bi xwe dirust e, yanî ev tiştê heram bi xwe dirust e bû haletê îttirarê. Çimkî Îslametî, mebde'ê Îslametiyê, Îslametî mebnî ye ser teshîlê, bes ne mebnî ye ser tesahulê. Tesahul çi ye? Tesahul ew e, meselen tu piçek nesax bî, te îbadet hêlan, tu nivêjê nakey, tu rojê nagirî, meselen keda îlâ axirî. Meselen bê nêvê tesahul. Teshîl çi ye? Tesîl ew halete îslametî îqrar diket yê dîv haletê te. Tu wî nesaxî nivêjê rîniştûkî dêkeyî. Bes tesahul ku nivêjê bihêlît teban memnû e. Fe îslametî ev mebde'eyî danê mebnîyun ale teshîl we leyse ale tesahul. Îzen evro wextê em bînîn halê xwe vî mujtema'î ev xelkê he vê teban ewza'ê ev aleme tê de dijît wî wextî destê kesê nayête birîn Weşên pêş be te, eger ew însan mecbûriya xwe heta bertîlê jî bi xwe te, bi xwe bertîlxwir însaneke Xwedê lanetî lê kirî, Raşî wel murteşî wel raîş, her sêk. Evê det û evê wergirît û evê wasteyê jî diket her sêk. Belê eke welê kir ev însanê he mecbûr kir, îttirar bû ev însanê he çû ew kir, î gunehkar e, nabêjî bûyê helal e, bes ne bi wê derecê bû, Çîkî hindek mirovayî welê kirî, hindek însanê welê kirî. Ev xwe hukum, desthilat berê xwe bide wê nimûnê, wê şexsiya îslametiyê behs kirî. Quran behsê şexsiyekê dike di Quranê de, şexsiyeteka Quranî ya hukumran ya wekû ew bi vî şiklî, bi vî rengî tebîî çavdêriyê li milet û şe'b û xelk û qewmê xwe diket, îslametiyê behsê wî medheyî kirî. Çi ye? Bijî bêşte Pêxemberî aleyhî selatû weselam dihên sialê tekem behsê Zelqerneyn. Zelqerneyn ne pêxember bû, Zelqerneyn hakimekê salih bû, distûrek wî dana distûrekê qenc gelekê berkeftî, distûrekê pîroz xelledehul Quran, Quranê behsê distûrê wî kirî tevî. Distûrê wî çi ye? Hebe li ser şebê û ser emelî û ser karê ededî mayî bê. Yekî ji distûrê tu yî ew hakim mu'min e bi yewmul hîsab. Ew însanê evro mes'ûliyeta du mirowa taban stayê wî de bê. Wextê ew roja hîsabê neyîn te li ber hizra xwe û uqûba Xwedê Teala li dinyayê û axretê li ser fikra wî nebê, wî wextê ew însanê he dê li ser difnê bi rê ve biçît, dê zulmê li wan însana ket, dê wan însana êşînît. Dê wan însana şeqî ket, dê wan însana bete neyê bo, çimkî îman û bawerî bi roja hîsabê nîye ev însanê tenê, çimkî ew însanê wekû ev emanete dikevîta stayê de, piştingî bi xwe îstal, îstiglal ket, piştingî îdlala alemê pê diket û alemê birz ket, Xwedê Teala dîf wî însanî naberdet, îlla dinyayê dê girît û axîretê jî dê girît, lehum fîd-dunya xîzyun we lehum fîl-axîretî azabun azîm. Fehvî hakimê henê wextê bîye hakim êkiş taban sîfatê tu ew bî yu'minu bi yewmil hîsab. Berendê Mûsa jî aleyhîsselam wextê taban gel Fîrawnê axivtî gotî ve innî uztu bi rabbî ve rabbikum min kullî mutekebbirîn la yu'minu bi yewmil hîsab. Çimkî îman wextê însanê taban ev e mestirtirîn amil e bo îslaha mesûlî ya hakimî ya reîsî wextê em ba nimûnetdîn xulefaûrraşidîn keda Hûsa berê xwe da dinyayê. Meselen êkê şivet Umerê kurê Ebdulezîzî wextê gotiye hin dengivîn kirî wî meoşê xwe. Wextê bo înayê neqil kir ser. Pişta dewarê berîdê, Wezaretul Muwaselat hingî digotê. Gotê te ev hingî bîne çawa bû min ne gotê wele malê dewarê berîdê ke malê giştî ye min lê kirîne. Îne gotê efsedte aleyna el-esel. Gotê ew hingî vîn te pîç kir yê dê em hingî vînê naxwîn. Herin wî hingî vînê bifirûşin û bikene pare bike beytulmalê. Tu çawa hingî vînî dike pişta dewarê yanî yê miletî. Şibet bigivê seyare mesela seyara. Belê belê belê. Eve kê welê ki çikî wî hizir dikir roja hîsabê mesela. Evî hakimê enê êkî ji wan yumînu bi yewmil hîsab. Ya duyê destûrê wî evê weko Quran behs diket ke hakim bêjit ewî însanî mirovê mufsid û mirovê dizîker û mirovê xaîn û mirovê bertîlxor û mirovê heramxor û mirovê keda çi lê dikir? Re'sen sicn dikir û uqûbet da û re'sen dîr dikir. Sicn dikir xiya yanî xayîb dikir nav mujtemeyî ne têle. Teban ev tiştekî gelekî ezîm e. Wextê desthilat mirovê mufsidê, gendelçiyê, dizîkerê, hîlekerê, zikheramê heta dîmayîkê ku mecme'ul emrad bît. Wextê difnê lê dibirît û rêyê wî reş diket û teban tavê te sicnê be û wî alemê wî wextî Ew hakim amelekê ezîm kir bo ummeta xwe. Bo, çimkî wî wextî rêk li alemê girt, xilas, mirovê mufsid, qafîla mufsida, yanî cemaeta îfsadê diketkêdî cihê wan cihê pê wan nabît erdî de. Fe evî hakimî mestirtirîn bend li destûrê ew bû, însanê mufsid, însanê heramxor, însanê îstixdama sultê xirab kir, re'sen teb'en uqûbet da û tavê te sicnê ve. Û însanê baş ew însanê ye taban nêzik dikir û dema wî dikir. Ev ê. Ya duyê ew ya siyê ke yanî bendê destûrê sal yanî ya vî vî hakimê salih eve bû. Evî însanê henê daîmen û ebeden çi dikir? Miletê xwe tenşît dikir fêlî kar û emel û şûl dikir. Ewî pare nedane alemê best û teyîda min bike, wextê bîte întîxabat dengê xwe bide min û ew ne muntic e. Û ew însan ne muthmir e, ew însan ne unsurekê teb'an yê nacih e. Rabbî pare tu bide yê, malî berwer key, malê miletî bide yê, bes da teîda te biket, ne ku da întacekê biket. Ewî teb'an ew mebde jî li def wî nebû. Ewî bes teb'an ucret da wan mirova, ew mirovê te ku kar dikir û emel dikir. Ber wê çendê jî wextê seddê da ava ket, gote wî qewmî hilûn. Hilûm fe'înûnî bi quwe, harî min bikin ka quweta we çi ye bidene şûrî, yanî miletê xwe da şûrî, da karî. Yanî heta taban ew sed çêkirîne, ew Yecûc û Mecûc dayne paş. Ev e yekê sîfatê yanî wî hakimî ye wê ku Quranê taban behs kirî. Çênabî tu parey bideye xelkî, Bideye alemê parey û ewî ser taqa pişta xwe. Şibe taban vê gavê me gote te malê miletî meselen bihête dan bo hindek însana bo hindek yanî tu dibêjin eşxasa wî wextî dewlet namînît wî wextî hikûmet namînît wî wextî şibe vê gavê hikûmet vê gavê desthilata me nû hikûmet haliyen haliyen vê gavê beynike gotê di xurfetil în'aşê ve yanî tehtel înayel murekeze Bes ez dibêjim niho biriye xurfet xeslul mewta. Yani xurfet Mirîşû. Belê belê biriye wêrê bes merasîm defin taban ziyade tiştekî din niye hatî nemaye çi bo çunkî ewan re'sen quwet êxistin eşxas bêge bi hindek mirov hene taban pareyê dê berwer ken û dê denê û dê zengîn ken gel ku te eşxas bi quwet êxistin Wî wextî sulta dewletê, sulta hukmî, sulta ew namînî, dê zeîf bît. Fe li ber vê çendê îslam dike, aha bi vî şiklî, bi vî rengî berê xwe daye hukmî ke ev însanê hukmî dike lazim taban wisa bi rê ve biçe. Vê tête gotin yanî em ê behsê bila civakê me bîtin. Yanî tête gotin ku Bêt xelk tehemulê biket bo wê yekê ku wext dê hên dê mûçe hebît, wext dê hên dê pare bo vî xelkê hebît, ev xelkê ku beramber ucreyekê şûr diket. Civakê me jî zorbeyê civakê îslamê ye, civakê bosorman e, yanî bîr û bawerî bi Xwedê û pêxemberî û Quranê û roja dawiyê heye. Bes heker civak bînîtin ku ev rûke te gote min em dê bo te sibayê hokeyî neha, sibayê hat çênebû, duzba hat çênebû, sêzba hat çênebû. Civak vê çi biket? Kengî civak gunehkar bît? Kengî xelk gunehkar bît ku ser wî tiştî nerazîbûniya xwe diyar ket, ew nerazîbûniya ku we'd û soz bû pê hatîne dan? Ewlen ew sulta, ew hakim, ew reîsê wekû siyasetê peyrew diket. bi wuûda. Piştîngiya wan wuûda nebete serî, we'de da miletî, we'de da xelkî, we'de da şe'bê, we'de da qewmî, we'de da muwezefî, we'de da xelkî ke heta em dê biwekeyn. Gel ku we'dê xwe nebire ser, yanî mew'ud hat û we'dê xwe nebire ser, bi mûcibî şerîetê îslamê ew însan şer'iyeta wî namînît. Şer'iyeta wî namînît. Wextê şer'iyeta wî însanî nema, Milet ka çi wacib e ser milet? Milet re'sen îta'a wan naket, re'sen guhê xwe teb'an nadetê, re'sen dê tewcîh ket, dê nesîhetê lê ket, dê înzarê detê, dê têgehînî, dê hişyar ket. Çênabît hukimran, çênabît desthilat, çênabît ra'î we'dî bidet û pişingî we'dê wî li dev xelkî derkevît wene bo wî wextî Heybet namînît, sim'et namînît, quwet namînît, hêz namînît, rêz namînît. Sulta jî lazim rêza xwe hebî, lazim heybeta xwe hebî, da bişêt ev însanê ye meselen hukmî bike. Fe boçî îslame dikê hind em dayne paş, ev ê wek ku berpirs û mesûl û keda nabît we'dê wî bibîte direw, nabît axivina wî bibîte dû, nabît, nabît, nabo, çimkî ev e dê serkêşî te çi? Dê serkêşî tê heybet namînît. Wextê heybet nema, însanê emayê besît dê tecessurê ket ser vî însanê he, wî wextê sulte qîmet namînît. Ev ê Pêxemberê Xwedê emir dike derbarê vê dibêjît, Thelâthetun ene xesmuhumu yewmel qiyame. Sê mirova Pêxember dibêjît ez dê çim dawê li ser wan secil kem, hakim jî Xwedê ye, şuhûd jî melaîket in, ez dê dawê lê kem û dawedar ez im. Ew kî ne ya Resûlullah? Êkî ji wan ewe dibêjît, Reculun e'ta bî thumme ğeder. Însanek e, dê Xwedê kete wekîl navbeyna xwe û te. Bêje ka çi şûl e, Xwedê wekîl. An meselen ji me gelek ca wextê me gote vêt perleman û wextê çin sînda dixwin û bi Xwedê dê hû keyn û hû keyn e. Paşî taban derdikevî çi ne çi esas bû bê zehmetê ne. Pêxember dibêjît ew însanê wek ku min dikete wekîl û bi navê min tax bît û bêjite alemê min tîn te nav sehbetê re, piştî hingî teb'en ev însane xedrê diket û sana derkevît, Pêxember dibêjît ene xesmuhum yewmel qiyame. Zelamekê dî kîşke, bêjît reculun îstecere ecîren festewfa minhu'l amel ve lem yuweffîhî ecre. Miroveke bije çi hikûmet bît, çi meselen şerîke bît, çi muqawil bît, çi însanekî adî bît, mirovekê an çend mirova dê bet bi xwe şûl pê ket, kar pê ket, eqdî dê digel teban birît, dê şûlê xwe pê ket, wextê bî mew'udê dane parey, ev însane dê mumatilê ket û parê wî nadetê û dê bihêlît û keve heta dîmayîkê. Ev vehêlana parey, ev nedana ucrey, ev nedana mûçey, ev nedana parey, Îslametkê de ve girê me heyvê hey. Qanûna vê girê me mutebe heyve. Bêjît axir roja heyvê, yanî sihê heyvê, naçê bît şer'en, şer'en sihê tê perît. Eke bi êkî heyva dî û yê vê meaşî newergirî, ew însan dê ji wî rengî bivê çi hakim bît, çi şerîke bît, çi muqawil bît, Bêjît pêxember dê xesmê wî bît roja qîyametê. Eke serê heyvê, sih roj, roja sihê, mecalê heye heta roja sihê. Eke sihê perî bi êkê heyvê, pêxember dibêjit ez xesmê wî me roja qîyametê, çunkî wî hîle li vî xelkî kir. Ewî teb'en belfe li vê alemê kir. Evî tebîî we'dê xwe digel alemê nebire serî, wî wextî ez xesmê wî me. Yê sêyê jî dibêjît, ew însanê wekû hurrekê difiroşît, Û themenê wî dixwit. Bêje taban gelek tefsîrê di bin vê hene ke însan xwe rê firoşît yanî themenê wî taban bixwit. Hedîseka dî çi dibêjî? Bêjît E'tul ecîre ecrehu qeble en yeciffe eraq eraqu. Mirovê karker, mirovê şûl diket bo te çi muwezzef e, çi amil e, çi parê wî bidê berî xweha xwe vem malît û xweha wî hişk bît. Eke te dayê piştî xwehê, Wî wextî teb'an dê meşmûl bî li dê hedîsê. Hedîsa pêxemberî çi dibêjît? Dibêjît, Zulmul ecîrî ecrehu minel kebaîrî. Eger însanekî zulm li muwezefî kir yan amilî kir yan evê ku te şûr diket, bêjît ewî Gunhek kirş mînel kebaîr, gunhêt mezin, şibet qetlê, haşa şibet rîbayê, şibet zînayê, şibetê hemî tişta, yanî zulmul ecîrî ecrehu mînel kebaîrî. Wextê însan teban êkê dete şûlî piştîngî parê wî nedetê, ew wî gunheka geleka teban mezin kir. Bija vê gavê meselen dikem berê xwe bideyne xwe, berê xwe bideyne halê xwe, berê xwe bideyne vî wez'ê henê. Heqîqet ev e ne wez'e, ev e ne hal e, ev e yanî kes bê tehemilê ne kê yanî îslamet kê yanî çawa bê îşte yanî tehemilê bike û keda îlaxirî. Heyv bûne 50 roj û 60. Çi pê ve çend heyv e. Baş e eger ew mirov jî, ew layen jî, ew desthilat jî, ew hakim jî eger fi'len çillepa daniye, fi'len ev însanê tenê teb'en muflis in, fi'len keza, durist e însan şêt meselen dê deynê te yî ser êkê dê çî deynê xwe xwazî niye. Çi di malê ve nîne. Fe naziretun ila meysere dê xwe lê girê heta dastê wî tide ber. Bes em ê dibînîn milyarata pare evro teb'en î têt û ev însanê tenê teb'en teb'en î tête lepa neftî tête firotin hemû tiştek û piştî hingî teb'en ev ratibê alemê nayête dan. Îden sehbet ne niye ne xêyî hey bes ev e min gote te teb'en zulmeke li vî xelkî tête kirin û alem teb'en lazim teleb ket alem bêştê ka ev e heqê me ye mafê me ye sukûta xelkî bêdengiya xelkî Yanî bi vî şiklî eve jî teb'an dilê însanê gelek têşînît û eve jî tewaneka mezin e. Eve jî çênabît lazim alem heqê xwe teleb ket. Yanî pêşdikevîn eve dije lêre ku em berê xwe bideyînê fi'len yanî wez'ekê gelekê nexweş e û meşakil û û mesaîb û û tiştê mezin ev rûkeyê dîf re tên û ew însanê dibêjî dê çêbît nexla dijî min gote te. Sebrê xwe bikêşin dê meaşê we deyn, sebrê xwe bikêşin piştî heybekoyî dê çêbît. Ew bes tûz havêtina çavêd xelkî ye, bes rakirina xûliyê ye niye bo çavêd alemê hîç esasek bo niye. Wellahî ne çêd bît, wellahî ne heyva têt, ne ya têt, ne ya têt. Ev însanê tenê teban madem eve ne hîç sehbet yanî naçite serî ebeden. Mamosta mirov Kengî dê têr bin? Kengî dê mirov têr bin, ez dê têr bim, li parê wî kesî ew kesê ku bo min şûl diket. Kengî ez dê têr bim, li xizmeta wî ew ê ku bo min şûl diket. Yanî di îslamê de têrbûna mirova li kîş rêkê de dîtiye yan em bijîn kîş heddî dîtiye. Însan yeker qenaet dev peyda nebît û ew qenaeta teban netîceyê îfraza çi ya yanî îmanê, heke dev însanî peyda nebît, Hema têbîniya wî niye dê bîta nihala cehenemê, hingî tu pa bê dê bêjit hel mîn mezîd. Çimkî pêxember behs kir, bêjit lew u'tiye libnî Adem wadiyen min zeheb letemenna thaniyen ve lew u'tiye ethanî letemenna thalithen ve len yemle'e femehu ille turabu. Devê wî ille ax dê tijî ket û piştî hingî baş e dê vî malî çi dê ken ya zengînîn ya wê wekû hîn ser kelex û cemacimêt alemê evro xwe bad den dê çi lê ken vî malî. Baş e, te mal kom kir, bes te umir ew sala, yanî carekê yek siwalekî ji alimekî kir, gotê hinde mal min teb'an dest xwe ve înaye. Gotê hinde sal jî tu şay, yanî bi dest xwe ve bînî dawî malî tê da serf key. Xweşiya xwe kir Gotê ne willa ew sal dest min nakevin. Dinya, hemû dinya pariyekê nanî ye, wextê tu birsî dibî dê xwe û teb'an cilkekê dê keye ber xwe, eger sedeqekê bikey, Ev malê wan kom kirî gelek car min gotî lazim 500 sala umrî biben heta pişên hindekê lê bixwin. Lazim hizar sala hindek bêge bey teyn malê xelkê, malê heram ê xwe kom kirî. Lazim hizar sala umrî biben heta wî malê pişên cuz'ekê lê bixwin û ev xwe umrê wan yê muntehî ye û yê xilas e û heta dîmayîkê. Îden pêwîst e ser vî miletî, ser yanî wê rêkê bigirî ke weke hiqûqê wan bizirîn. Ez xwe bîdewrî Ez pîrozbahiya van her du hîzba dikem, Goran û Yeketî Nîştîmanî ke ew îtîfaqiye yanî kirî û ew binûdê wekû taban ron kirîn zor zor îstîfadê alemê tê de heye û eger ew bîte emel û bîte kar ew dê bîte destpêk îhtîmalê ev xelke serê yanî rêka xwe bibînît yanî ew biçît ke de. Ez tebîî daîmen dema wî mewqifî dikem ê wekû xizmeta alemê de. Ev êkatiya wan, ew îtîfaqa wan, ew ku dibêjin tehalifa wan ka çi dibêjiyê. Ez xwe dibêjim lazim hemî alem pîroz ket û demê lê biket. Yanî hemî demê lê bikin. Ez ihal vê re dîsa îstixlal dikem vî firse bêjme komelê, bêjme yekgirtû, Bêjme ew ehzabê tenê evêt mewcûd niho ka kî ne, bêjme yanî reîsêt neqaba, dibêjme mujtemeyê medenî. Bêjme miletî ke ecma eve furse ye hemî xwe bidene vîlayê henê û de'mê lê bikin û piştevaniyê lê bikin belkî eve bîte destpêkek yanî şên yanî careka dî ev xelkê he yanî xwe ser piya bigirî teve. Vêca berê min got ez pîrozbahiyê lê dikim û em rica dikin ew binûd bine kar û bine emel û ez dibêjim ev ehzabê dijî xwe nebihêlin bigihinê hîn jî teban bine cuz'ekê vê eve destpêkeke geleka baş e û eve pêngaveka teban ya pîroz e û ya mimbarek e ber hindê ez hez dikim evê dijî evê di min navê dan gotîn mujtema'ê medenî ehzabê dî hemî teban eku dibêjim bine bine berek ew bine cephe ew bi îtîfaqê daxilî vê îtîfaqê bin û dest pavê nê evê tenê serûşnî teb'an bo vî xelkî bi zivrî nebe vê kerametê, bo vî xelkî bi zivrî nebe tenahiyê, bo vê alemê bi zivrî nebe maf û hiqûqê wan, eve wacibê wan e, eve berpirsiya wan e, çênabî dege vê heke şe'b jî new'an ma xwe bêdeng ke ser yanî neheqiyekê ehzab lazim xwe bêdeng neken, Çimkî xelkî dengê xwe dayê, cihê îtîmada wan e, lazim ew bêdeng nebin, ew biryarekê bidene û pêngavekê pavên, ev e yanî pêwîst e wacib e li ser wan. Zor car. Mamosta demê min berev dîmahekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahekê hebît kurtî tu şê kerem key. Wela pêwîst e li ser me yanî em ke şe'b me gelek carî sehbetê kirî du tiştî heye mutebadil. Şuûb, erk Xwedê Tealê daniye ser milêt şe'ba, şuûba yanî ke bisilman. Ne bes nivêştinê ye û ne bes kirina îbadeta, Îslametiyê lê xwestî helwîst, mewqif, zelamînî, rucûlet, kelîma heqiyê. Tu dizanî kelîma heqiyê û ya durist ya cerî bêjîtin yusawî ceyşen kamîlen. Heke kelîma heqiyê tu dibêjî quweta wê hingî ya ceyşeka taban ya mezin e. Em bêjine vî miletî, vî xelkê he, vê alema he hîn teleba heqê xwe bikin, hîn nesîheta li wê sultê bikin, wê desthilatê bikin, bila terîqê ku dibêjin yê aştî, yê silmî bikin. Telebê lê biken, çînke heke hîn telebê lê neken û hîn dengê xwe bilind neken û hîn dîfaê li ratibê xwe neken û mafêt xwe neken, beramberî Xwedê Teala dê şermizar bin. Rojiyêt me û îbadetên me Xwedê Teala dê qebîl ket heke me helwîst hebît. Pêwîst e li ser me ke şe'b, ke milet daîmen em neqd û ew tewcîha nesîhetê bikeyn bo hukama. Em xwe bêdeng nekeyn. Em nebêjin heke ax hişeşe xwe bêdeng kenê nexledê me got. Me got eger welê hat milet û şe'b sultê tirsiya, milet û şe'b sultê tirsiya, sulte jî dê tedmîr bît, milet jî dê tedmîr bît, îqtîsad jî dê tedmîr bît, dinya jî dê wêran bît, hemî tişt dê berêk çît. Bes eke sulte şe'bê tirsiya, hemî tişt dê ava bît. Çimkî ew tirsît milet muhasiba wan biket, ev di mesleheta wan de ne jî. Ew bêjt eke em diristeyê bi rê ve neçîn, vî emanetî negehînîn, ev miletê hedê muhasiba me ket, sulte wextê li miletî tirsît, wî wextî hemî tişt dê ava bît. Vêca pêwîst e ser miletî wacibê xwe eda ket, teqdîma nusihê biket bo sultê, sultê tê bigehînî, bê ne ev rêke ya, yanî xirab e, ev tişteyê dirist e û bo sultê jî heye teracuê biket. Yanî ew pêngavê tavê tevê ne durist, wî wextê îhtîmal e dê gehîne yek nuqtet liqa dî çêbî tevî. Belê mamosta zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevên pîşek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bim. Xatira we.